Gelo destbiserdagirtina bajarê Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û komelên çekdarên Ereb nabe egerê neheziyên nejadî di navbera pêkhatên herêmê de û gelo bihêzbûna komelên çekdarên radîkal nabe egerê ji navçûna projeyê Emerîkî li herêmê? Em van pirsan dêxin pêş nivîskar û siyasetvan Şêrzad Êzîdî. Ew bi Skypê ji Silêmaniyê bi me re ye. Kak Şêrzad em vîdeo û raporta dibînin komelên çekdar bi artêşa Tirkiya re mala li Efrînê talan dikin, pêşîliya mafê mirovan dikin. Helbet eva daxuyaniya Wezareta Derve ya Emerîkî ya û hevdemê Newrozê jî û peykerê Kawe li Efrînê şikandin. Ev hemû nabin egerê şerên nijadî di vê herêmê de? Belê spas ji we re ji bo vê derfetê. Newroza berxwedanê a berxwedana mezinî li Efrînî, berxwedana serdemê a li Efrînê li me teva pîroz be. Em di berxwedanê û serkeftinê de ne, em neşikestine. Bira kes xeyalî wî bi wî alî neçe. Newroza tevayê gelê Kurd û tevayê xelkê azadîxwaz û demokratxwaz li dinyayê pîroz be. Rast e. Ji xwe helwêsta siyaseta Tirkî ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê û ew ezmûneya demokratîk a li Rojavayê Kurdistanê û li tevayê Bakurê Sûriyê birêve diçe, Tirkiye berdewam palpiştê terorê bû, terora daiş, Bereya Nusra, El Qaîde, ev grûpên dinî çetan palpiştê serekî dewleta dagîrker û faşîst a Tirk bû û bi dirêjaya van çend salana Tirkiye piştî gi Şan bi şanê rejîma Esedî Be'sî şerê mezhebî pêş xist ê Sunne û Şîe, Sunne û Elewîya li Sûriyê, Tirkiye hewldanê wê berdewam in û nesekinîn jî ji bo pêşxistina şerê netewî Kurd û Ereb li Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê. Ev siyasetek serekî ye a faşist Erdogan û dewleta Tirk e. Ev tiştê gil Efrînê jî belê. Belê baş e yanî ew şer eger bibe yanî ew ew nehezî ew ew nakokiyên nijadî li herêmê bibin ev nabe egerê ku projeyê Emerîkî projeyê Rojava ku mebesta wan ew e aramî li herêmê dirust be ew proje wê ji nav biçe? Yanî em em rê nadin gi şerê nijadî Kurd û Ereb dest pê bike li Bakurê Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê. Em siyaseta Erdogan baş zanin û em zanin çiqas siyasetekî erzan û li ser xwîna mileta xwe ava dike û xwe mezin dike. Em nakevin wê xefkê. Lê tev wilo jî eger hinek alî hebin, aliyên ew ê ku dibên oposyon, her çend ne oposyon in, kereste ne di destê MÎTê Tirkiye û wek yanî murtezeqê di destê dewleta Tirk de ne, em ana dibînin jî ew ê ku jêr dibêjin koalîsyona Li Stenbûlê dimîne bi navê Îtîlafa Opozisyona Sûrî. Ev ana bi rastî ana yanî wek ajan, wek milîtên dewleta Belê, kekê Şêrzad, kekê Şêrzad, em behsê hindê dikin ku îmkana hindê bû ku komalên radîkal di herêmê de bimînin. Yanî hebûna wan haya çendê wê xeter be li ser paşeroja tevaya herêmê. Ê helbet, helbet. Ji xwe veya veya axaftin jî jêr ne lazim. Yanî ana hatina Tirkiye. Ê çima cîhan karekî nake ji bo rawestandina wan? Hatina Tirkiye şan bi şanê Qaîde û Nusra û evê bi navê dibên em artêşa azad in tiştekî azadiyê bi wan girê nade. Evana hatina wan xurtkirinê ji DAIŞ re û DAIŞ di nav wan de yanî eveya bihêzkirdinê ji grûpên radîkal û terorîst re û eveya têkdanê ne tenê ji proja Emerîkî ji proja dîmokratî li tevayê cîhanê û ji ber wilo jî Gerek helwêsta Emerîkî ji wilo baştir bi. Yanî rast e ana ev beyannameya Wezareta Derve her şerminane ye. Yanî hîn hîn ne di wê astê de ye gid ana yanî belkî wedî ana em di rojê Newrozê de ne îro sibe. Şikenandina pêkerê Kawayê Esênkar li ser destê kesne cil û bergê Efxanî ya li wan in. Evana El Qaîde ne, evana DAIŞ in. Baş e kekê Şêrzad, kekê Şêrzad pirsyara dawî, pirsyara min a dawî tika bi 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 kurtî bersivê bidî. Heta çendê îmkan heye ku Tirkiya niha behs jî heye artêşa xwe bîne nav sinûrê Iraqê û çendê hevdem e digel mesela Efrînê? Ew ew hewldanê wan henin lê ew ew ê li Efrînê bişkên. Ana ev kişandina hêzên YPG û YPJ û Hêzên Sûriya Demokrat ji bo parastina sivîlay, derxistina sivîla ji beramber komelkujiyên El Qaîde û artêşa Tirk. Tirkiye wê li Efrînê bê şkenandin. Nikar yanî ana Erdogan dibêje dibê ez ê herim Kobanê û Serê Kehniyê û Qamişlo lê em jî ji Erdogan re dibêjin tê li Efrînê bê şkenandin û tê nikaribe gavê pêştir bavêje. Li vir jî gerek civaka nêvdewletî bi taybet Emrîka. Helwestê wê hebin. Tiştêk ana li Efrînê rû dide şermezarîk mezin. Nivîskar û siyasetvan Şêrzad Êzîdî ji Silêmanî bi me re bû. Gelkê spas.